Bale temaşevan hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser rojhilat ango pêşeroja rojhilatê Çemê Feratê niha di rêya Skype ve şirovekarê siyasî Abdurehman Gelo li gel min e mamoste Abdurehman Dembaş di dema niha de weke ku tê xuyakirin û tê pêşbînîkirin û lêdwan li ser hatine dan ku rêveberiyeke nû li rojhilatê Çemê Feratê were avakirin. Bi nerîna te ew rêveberî ango enekese ji wê rêveberiyê Dixwaze çi bê, tê de çi bike ango ew rêveberî bi yekcarî divê were guhartin, serlenwê, dubare, rêberîke nû were avakirin û yan jî ew rêberiya ku niha heye ew rêveberî çaksazî tê de werine kirin. Belê, spas. Di baweriya min de eger em bixwazin rewşa Rojhelatê Firatê nas bikin, divê em lêdwanên Rûsya û lêdwanên Amerîka bixwînin, di nav rêza de bixwînin, ne bi rêz, ne ne wekû xwendin, di nav rêza de em bixwînin. Yanî lêdwanên Tirkiyê yan yê Îranê yan yê rejîmê eva tu bihayî nayînin. Îro Sûriya wekû li ser naverastê em dibêjin dabeşkiriye di navbera du stratîciya de, stratîciya Rojhelatî Feratê û Rojavayî Feratê. Yanî mesela ku wextê gefên Tirkiye em dixwînin em nabêjin hîç bê qîmet in lê ne ew in ê ku rodawan yan bûyeran biguherin li ser erdê. Amerîka ya ku diguherê Amerîka ye û tefahum û bazarê wên jî bi Rûsya re ne. Em bên li ser derxistina pkk. Belê. Eva ev nuqte gelekî girîng e. Yanî ez karim ji te re bêjim Amerîka divê pkk derxê bi di bin goşara Tirkiya de ji rojhelatî Firatê û Amerîka wê bimînê û nikarê derxê jî. Ev muadele çawa tê? Baş e. Yanî divê derxê û divê derxê û nikarê derxê. Baş e Yanî mamoste divê mamoste Abdurehman bi nerîna te weke te da xuyakirin hevkêşeke aloz e. Ew rêveberiya ku tê pêşbînîkirin li rojhelatê Çemê Feratê ku were avakirin, wê bi çi rengî were avakirin ango eger heye were avakirin eger ku Amerîka nikaribe pkk ji wê navçeyê derbixe. Em ê bixwînin. Baş e, em ê bixwînin. Belê. Rûsya Amerîka tohmetbar dike, dibêje wê Sûriya perçe bike. Na, ev doh pêre navê çi ye Lavrov got. James Jeffrey jî dibêje em Sûriya perçe nakin. Yanî her du em Rûsya çêtir zanê bixwînî ji stratîciya Amerîkî, çêtir ji me zanê bixwînî projeya Amerîkî. Projeya Amerîkî kevn e. Sûriya dabeşkirî ye. Wê perçe bike, perçekirî ye. Eve eve şik tê de nîne kî çi dixwînê ewa mişkila wî ye, çawa dixwînê ew mişkila wî ye. Lê em bên li ser xala girîng. Wê çawa bimînê û wê çawa nemînê. Ev e xala girîng ya ku em îro em li hember du stratejî wekû Kurd em li hember du stratejîyan e. Stratejîya li Efrînê bi rengekî, stratejîya Rojhelatî Felatê bi rengekî dî tê. Mixabin em nikarin li hember yek stratejiyê bisekinin, em ê çawa karibin wek divê li têkildariyê bi li gel du stratejiyan re bikin, ne ev e babeta me, babeta me Amerîka wê çawa karibê vê muadelê pêk bînê li gel Tirkiye. Ev nuqte gelekî giring e. Amerîka wê xelkên Qendîlê dûrî sînorê Sûriya Bakur bike. Amerîka xelkên Qendîlê li ser sînorê Tirkiya û Sûriya nahêlê ji bo Tirkiya razî bikê. Amerîka çima em nikarin projeya Amerîkî bixwînin? Ji ber projeya Amerîkî berfireh e û kûr e û dûr e. Belê Mamosta Ebdurehman, Amerîka çi corê rêveberiyê li rojhelatê Çemê Firatê dixwaze? Belê, niha ez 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 tême wê xalê. Belê. Yanî min got projeya Amerîkî kevn e, digihê sala 53, careke din jî me gotiye û digihê sala 93. Yanî proje kevn e, proje perçekirinê, dabeşkirinê kevn e, eve sabit e. Eve nîqaş tê de nabe. Kî çi dibêje ji xwe re bila bêje. Bê çawa rêveberiyê ava ke, çawa desthilatê ava ke. Ev Amerîka îro em û yanî wek dibê dever. Di qonaxa veguhestinê de ye, di merhela întîqalî de ye. Ew merhela întîqalî a ku mişkila di navbera me û Amerîka de çêdike, ew merhela întîqalî a ku em û Amerîka ne ne wek hev in di vê qonaxê de. Amerîka tiştê wê nayên xwendin, nayên xwendin ji ber dûr e. Yanî merhela întîqalî belkî pênc sala dirêj bike. Amerîka nikarê her tiştê xwe deynin ser tawlê. Her tişt nayê xwendin. Ne weke ku em difikirin wê sibî Rojhelatê Feratê perçe bike bike dewlet ne wilo e. Eva seh sal e careke din jî me got eva seh sal e Somal ne dewlet e, eva 40 sal e Efxanistan ne dewlet, eva 15 sal e Iraq ne dewlet. Yanî ne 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 dirûrî ye yan jî ne girîng e îro Rojhelatê Feratê û pênc sal din jî dewlet bê. Belkî dezgehê dezgehê dewleta Sûrî naherifîne ji bo ku bedîl alternatîf li cem nîne lê perçekiriye li ser erdê perçekiriye wê wê xelkên Qendîlê bihêrê li Dêra Zorê û Reqqayê wê li wir şixulê xwe bikin dûrî sînorê Tirkiyê. Baş e mamoste Ebdurehman, ez dixwazim piçikî vegerime paş dema ku James Jeffrey lêdwan da ku divê Kurd bi giranî û bi qursî beşdariyê di proseya siyasî ya Sûriyê de bikin, deng hatine bilindkirin, şirove hatine kirin, gotin ku em geşbînin bi vê siyaseta siyaset û stratîjeta nû ya Amerîka li rojhelatê Çemê Feratê. Her îro James Jeffrey lêdwaneke dî da û got ku Ew dilgiran e bi êrîşên Tirka yê ku deh pêr encam dayî li ser Kobanê, daxwaz ji Tirkiye kir ku hemahengiyê li gel Amerîka bikin eger hêz êrîşeke bi vî rengî encam dan. Di heman demê de piştrastî de Rûsya got ku ne di niyeta Amerîka de ye dewleteke Kurdî rêveberiyeke taybet bi Kurdan li rojhelatê Çemê Feratê ava bikin. Ev ji aliyekî ve ji aliyekî din ve jî Xesan Îbrahîm rêveberê Navenda Lêkolînan li Dezgeha El Ereb dibêje ku di plana Rûsiyê de ye ku çekdarên PYD ji rojhelatê Çemê Feratê derxê ew jî ji bo razîkirina Êran û Tirkiyê. Ev hevkêşa aloz li ser rojhelatê Çemê Feratê ji ber çi bi vî rengî lê ye? Xesan Îbrahîm rêz û îhtîrama min jê re heye ez baş wek dibê wî dişopînim. Nîvê rastiyê dibêjê, nîvî. Ne hemû wî. Yanî wê derxê, bes çawa wê derxê? Yanî wê pkk derxê ji Sûriyê, ji sînorê Tirkiyê wê dûr bikin, bes çawa wê dûr bikin? Wê wa bin Qendîlê, wê wa bikujin, wê çi bikin? Divê em em wê zanibin. Îro artêşeke mecanî belaş ji ji Amerîka re dişixulê, navê wê Qesed e, çi navî lê dikin bi keyfa xwe ne. Îro mecanî jê re dişixulê, wê çima nehêlê? Wê bihêlê li ser sînorê Iraqê û Sûriyê, rojhelatî Sûriyê, rojavayê Iraqê wê li ser wî sînorî bihêlê, wê dûrî sînorê Tirkiya Sûriyê bike. Ev e yanî ev e nuqta gelekî muhim ya ku em lê dixebitin û em wek dibê ji hev dernaxin. Stratîciya Amerîkî îro zû bi zû texeliyê yan dev ji hêzên pkk bernadê hêzeke û bi dest ketiye û belaş dişixulî. Çima wê neşixulî? Lê wê divê Tirkiye razî bê. Çawa Tirkiye razî? Divê ev hêz dûrî sînorê Tirkiyê bê. Ev e nuqta muhim. Belê. Baş e mamoste lêdanên Cêfrî yê ku berûvaj jî hev demekê ku dibêje divê Kurd bi qayîmî ango bi hêz beşdariyê di proseya siyasî ya Sûriyê de bikin di heman demê de îro ragihand ku ew bîr ango fikir li wê çendê nakin ku dewletek û ango rêveberiyekê taybet bi Kurdan ava bikê. Xwendin, xwendin çawa tê? Min got projeya Amerîkî hinekî kevn e û kûr e û berfireh e û em zû bi zû yanî xwendinek em bêjin bi erebî sethî xwendinek sethî jî em nikarin ji heq derkevin em nizanin Amerîka çi dixwaze rast e. Yanî carna lêdwanên wan weke pêçewanê hev derdikevin yanî dijî hev derdikevin yanî ê Amerîka bi xwe. Belê. Li vir li Amerîka wextê ku em ev hêz bin, yanî em bêçek bin, em ê nikaribin, em ê nikaribin têkildariyê li gel meşrûê Amerîkî re wek hêz bikin. Yanî boselê em ê nikaribin ber ve berjewendiyê xwe ve bikişînin. Wextê ku em ev hêz bin. Hema wextê em dezgeh bin û em hêz bin û pêşmergên Rojava li vir nuqtek tê çawa xaleke girîng tê. Wextê tu li dijî Amerîka dernekevê yanî tu rikeberiyê pê re nekê, tu mişkilê ji projeyê wê re çê nekê tu bêhesab î. Yanî niha ji Kurda tê xwestin û ez wek dibê bêhêvî me di vê xalê de, belkî hêviya min tenê hêviya min tenê Serok Barzanî ye ku karibê ku karibê di li hember projeyê Emerîkî hin kelema çêkê, hin kospa çêkê. Yanî ji bo Emerîka hesaba ji te bike te bêxê mêzînê de. Emerîka bi her hal teamulê bi vê tabloa siyasî ya teqlîdîya klasîkî nake. Yanî PYD'ya, QSD'ya, encûmana teamulê pê re nake. Amerîka wê tabloyek siyasî li gorî berjewendiyê xwe û pêşeroja Rojhelatê Feratê wê çêbike. Baş e, baş e mamoste Ebdurehman, mamoste Ebdurehman dixwazim ser vê xalê tu rawestê. Amerîka ew rêveberiya ku li gor berjewendiyê xwe dixwaze ava bike Rojhelatê Çemê Feratê wê bi çi rengî bê û rola Kurdan tê de wê çi bê? Wê bi çi rengî bê? Me me got em di Amerîka di qonaxa veguhêz de ye, merhela întîqalî wê gelek wê gelek tişt nezelal tê de hebin. Lê Amerîka wê nêrîna wê nêrîna wê ev e, wê tabloyek siyasî ji Kurd û Erebên em bêjin navçe, wesetî yanî Erebê Amerîka bi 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 temwîlek xelîcî û bi kurdên bi kurdên nêzîkî fehmê wê yanî kurdên em bêjin kurdên Amerîka em ê wa jî kin kurdên Amerîka wê em bi erebî dibêjin xelta yanî wê xelteke siyasî çêkê lewhekî jê durist bike saz bike pê bişuxulê yanî bi vê lewha teqlîdî Amerîka naşuxulê kengî karê bişuxulê îro encûmen xwe dike xwedayê xwediyê projeyê netewî Wextê ku encûmen bê hêz bê wê cihê wê di wê muadeleyê de tune bê. Bê goman wê tune bê. Divê îro emelî divê îro encûmen yanî tevgera siyasî ya kurdî bi tevahî yê di encûmenê dervî encû divê wekû hêza siya wekû hêza siyasî û eskerî li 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 ser axa Kurdistanê Sûriyê wextê ku tune bin wextê ku tu nekevê pêşiya meşrûê Emrîkî de tê Belê nikaribê. mamosta Ebdirehman di van hevkêşên aloz de Doza Kurdî di çi qonaxê de ye? Doza Kurdî di zeîftirîn qonax de ye îro, ji ber bêhêz e. Yanî heta mixabin, heta nikarê nerînên xwe yên siyasî ê xwe, ne ê xelkê, wextê ku diçê li ser tawla navdewletî nikarin nerînê xwe yê hizba xwe bêjin yan yê encûmana xwe bêjin. Yanî do navê çi ye? Keçikek muzîa tilfizyona Sûriyê navê Ruba Çiya yek Idlibî ye. Dibêje îro ne wexta ne wexta lamerkeziyê ye. Yanî li ser mistewa Nesr El Herîrî dibêje dibêje hin hebûn fîdralî dixwestin. Yanî fîdralî dike dike daxwaza PYD'ê. Fîdralî ne daxwaza PYD'ê ye. Fîdralî daxwaza tevgera siyasî ya Kurdî ye. Nesr Nesr El kes nîne cewaba wî bide, kes nîne bersiva wî bide. Eva eva aloztirîn eva aloztirîn hebûna siyasî ye û û helwesta siyasî ye. Baş e, gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Ebdurehman Gelok û dirê Skype li gel min bû. Gelek spas mamoste.